Ji bernameya dergeha wêjê dem baş guhdarên hêjan bi barnameyeke nû pêşberî we ne. Ez Roza Metîna di vê bernamê de jî ez ê di destpêkê de balî bikişînim ser Rewşenbedirxan jiyana wê ji bo ku em hinekî vegerin rûpelên dîrokê û em hinekî zindî bikin. Piştre jî ez ê ji berhema çîrokên jinên wêjekar ku 35 çîrokên jinan jinên ku em bêjin çîrokên xwe nivîsandî û şandiye di vê pirtûkê de kombûye ez ê bi we re çîrokên wan parve bikim. Niha ez ê ji Rewşenbedirxan dest pê bikim. Rewşenbedirxan hem rojnameger hem nivîskar hem jî rewşenbîreke Kurd e. Ew di 11 têrmeha 1909 de li Qayseriyê ji dayîk bûye û di heman demê de jî malbata wê sürgûnê Qayseriyê bûbû. Rewşenê li sürgûnê ji dayîk dibe û li wir mezin dibe. Di heman demê de jî di 1913 de jî bi malbata xwe re li salê Hiyeya Nêzî Şamê bi cih dibin. Rewşenê bi hewildana malbata xwe bi çand û zimanê xwe mezin dibe. Dayîka wê dixwaze ku Rewşenê bibe mamoste lê Rewşen bi xwe mamoste yanî rojnamegeriya ew bi xwe dixwazin. Piştre jî dibêje her du pîşeyan bikim û dibistana mamostetiya erebî diqedîne. Di 1925 de jî wekî mamosteya erebî dixebitim. Di heman demê de jî demekê jî li dibistanê rêvebertiyê dikim. Di heman demê jî taybetmendiya Rewşenbedirxan yekem jina Kurd a di kovara Hewarê de nivîsandiye. Rewşenê di 1929 de bi mêrekê Ereb ê bi navê Emer Madan re dizewuce. Piştî wê zewacê jî bi Celadet Elîbedirxan re dizewuce. Em dikarin bêjin di yanî di berhemên Rewşenê de jî bandora vê jiyanê heye em bêjin piştî jiyaneke nû îdî hilbijêre em bêjin piştî ku bi Celadet Elîbedirxan jî dizewuce yanî tu vê nebêje em bêjin yanî bandoreke cudatir ji niha şûnde li ser jiyana wê jî dike. Wê bi Celadet Bedirxan re kovara Hewar a Kurdî derxistiye û di heman demê de jî yêka me got yekem jina Kurd e ku ji kovara Hewarê re bi tîpên latînî nivîsandiye. Her wiha Rewşenê di 1934 de tev li xebata Komeleya Yekîtiya Jinan jî dibe. Her wiha 1945 de jî di Kongreya li Kahîreyê hat kirin de ji xebatan ve diqete. Di 1951 de ji Tirkî du çîrokan werger dike. Ya yekem bi sernavê bîranînên jinekê tê çapkirin. Di heman demê de jî a duyem jî bi navê Evîn û Kesera min tê weşandin. Ji xwe me got 1945 di Komeleya Yekîtiya Jinan. Tev lê wir dibim. Her wiha Rewşenê derbarê pirsgirêkê zayendê de jî gotarên girîng dinivîse. Armanca wê jî ev e ku xwe bigihîne jinan û jinên xwedî hişmend û bi nezdaniyê re tê dikoşe bibîne. Bi vê armancê gotara jin û bextiyarî
dinivîse. Rewşenên heman demê de jî di 1951 de hevjînê wê Celadet Bedirxan yani 1951 de hevjînê wê Celadet Ali Bedirxan jiyana xwe ji dest dide. Di 1957 de ji bo kongreya em bêjin dijberê kolonyalîzmê ya li Yewnanistan jî pêk hatibû yek ji 6 delegeyên ku Kurdan temsîl dike. Rewşenê ku tevahiya jiyana xwe têkoşîna li zayên de û yan neteweyî da di yekê Hezîrana 1992 de li bajarê Banyas ê Sûriyeyê li wir rewşenê jiyana xwe ji dest dide. Elbet yani muxta balê bikişin ser jiyana Rewşen Bedirxan yani gelek tiştên wekî dinê jî tê de heye. Yani em bêjin em dikarin behsa gelek tiştê dinê jî bikin. Lê min xwest ez hinekî kurtasî balê bikişînim ser Rewşen Bedirxan a ku di dîropilên dîrokê de cihê xwe girtiye. Belê guhdarên hêjan ha jî ez dixwazim bi were çîrokên ku ji aliyê jinan û Kurdî hatî nivîsandin parve bikim. Ji berhema çîrokên jinên wêjekar ku em bêjin li ser navê Komeleya Wêjekarên Kurd hatî çapkirin û ev xebat dema ku di yani em bixwe me di rêveberiya Komeleya Wêjekarên Kurd de cî digirt me ev xebat kirin. Hem çîrokên jinên wêjekar hem jî helbestên jinên wêjekar du berhem yani me derxiste. Belkî bernamak dinê jî ez hinekî balê bikişim ser helbestên ku em bêjin di wê berhemê de hatî nivîsandin. Helbestên jinên wêjekar amedekariya wê ji aliyê Nurcan Delîl û Zozan Gülan ve hat kirin. Di serdema bêjin rêveberî ew di rêveberiya Komeleya Wêjekarên Kurd jî çîrokên jinên wêjekar jî amedekariya wê mikir û di vir de ev em dikarin bêjin di van berhemana de ew xebateke kolektîv jî heye. Em bêjin edîtortiya vê berhemê jî ji aliyê Enîse Şîrîn ve jî hatiye kirin û ji gelek jinên ku em bêjin kedawan tê de derbas dibe heye. Wek em bêjin Gülistan Kanî Reş, Bêrîvan Doskî, Leylana Sedik, Eslîxan Yıldırım, Sultan Yaray, Zerya Zar, Fatîxan Taşlı Tunç, Nurcan Delîl yani ji xwe spasdarî jî em bêjin wekî madî û manevî spasiya van jinên hêja jî hatiye kirin. Yani di encama xebateke kolektîv disan bêjin pêşgotina wê ji aliyê hevseroka wê demê Komeleya Wêjekarên Kurd Sultan Yaray ve hatî nivîsandin. Dîsa li vir spasiyê xwe ji bo Dîlan Aydin, Ronahî Farqînî jî kiriye. Em bêjin dîsa Enîse Şîrîn, Yasemîn Elban, Xecê Şen, Rewşen Esmer wê demê van jinan bêjin kedawan di vê berhemê de derbas bûye. Yani em dikarin bêjin berhemeke bêjin kedeke hevpar a jinan di nav xwe de dihewînin. Çîrokên kê tê de ye ez dixwazim navê jinên ku çîrokê wan tê de jî were parve bikim. Yani dibe ku hemû çîrok dem têrênekê em bixwînin, em çend çîroka jinan bixwînin lê jinên ku 35 jin çîrokê wan tê de ye. Em bêjin Mizgîn Ronak, Roza Metîna, Belqiza Bîtkîn, Sultan Yaray, Sewda, Nariman Evdikê, Cihan Hesen, Nûroj Munzur, Naja Hovak, Rukiye Özmen, Şükran Güneş Şilir, İmrah Nijat, Zinet Dinçer, Enîse Şîrin, Remziye Öncel, Hamdiye Bilek Turgay, Dilan Akar, Lema Ali, Yasemin Elban, Fatîxan Taşlı Tunç, Zozan Gülan, Evin Hesen, Gulan Almastê, Hind Ebdelo, Kurdiya Irgat, Lale Şah Usuf, Narin Ömer, Nergiz İsmail, Neriman Yaz, Seyrana Celal, Zehra Tunç,
Asya Gerzan, Eslihan Yıldırım, Xeceşin, Leyla Nasıdık, Van jinên hêja çîrokên wan divê berhemê de heye. Ez niha dixwazim ji rûpelê sedî û yekê Fatixan Taşitunç dixwazim çîroka wê were parve bikim. Elbet divê berhemê de ew jî heye. Kurta jiyana jinên ku em bêjin çîrokên xweşandî. Ez berî ku çîroka Fatixan Taşitunç bixwînim dixwazim balê bikişînim ser jiyana wê li Amedê li navçeya Rezanê ji dayîk bûye di 14 saliya xwe de ji aliyê malbata xwe ve hatiye zewicandin gelek car bi şîdetê re rûbirû maye piştî ku ket ber darê dergûşê wê dev ji jiyana xwe berda û ew ji bo zarokê xwe jiya êdî. Gelek caran şîdeta fîzîkî û derûnî lê hatkirin lê wê berxwedanek bêhempa da serê xwe netewand û bi qedera xwe jî razî nebû. Fatixana dayîka heft zaroka ye bi zarokê xwe re fêrî xwendin û nivîsê bû. Bi derketina Rojnameya Azadiya Welat re fêrî nivîs û xwendina Kurdî bû. Fatixanê dest bi nivîsandinê kir gelek helbest çîrok û serpêhatiyên cur be cur jî nivîsandiye. Bi navê kezî jî pirtûkaviya helbestan derketî û niha ji xwe Fatixan Taşitunç di heman demê de jî hem di televizyonê de bername çê dike Ajin TV di heman demê de jî hevseroka Komeleya Wêjekarên Kurd. Rêwiyên hêviyê. Birayê min ê biçûk got: Em ê bi çi herin bavo? Em ê bi tirênê herin. Tirên çi ye? Vagonên bi hev hatine girêdan. Vagon çi ne? Vagon mîna odeyan e. Mîna odeyan? Erê, ma ew ê ode me bibin. Ew ê mirina zikê te me bibe, bicihe me here serserê min. Lê min zanîbû tirên çi ye. 2 sal berê dema ez diçûm dibistana seretayî, mamosteya me ji me re qala tirênê kiribû. Balyayên ku alavên me û nivînên me dê de. Me avêtibû ser hev û em li benda hatina tirênê bûn. Ez gelekî bi kelecan bûm. Cara yekem bû ku ez ê li tirênê swar bibûma. Diya min bêhna ber dipeyivî û di nav rehêsirên ku ji çavên wê de herekîn bi kefa destên xwe paqij dikir. Digot: Gelo, ma ji vê halê xerabtir heye. Hela bala xwe bide. Hela bala xwe bide halê me. Helan perîşaniya me binêrin. Ka, em ê çawa 3-4 rojan rê herin tevlî van zarokan? Bavê min qêriya û got: Ma min çi bikira? İş tune, kar tune, pere tuneye. Wekî din çare tuneye. Ma ez herim diziyê bikim. Ka bêje, çareyekê bêje. Em vegerin herin mala xwe. Diya min deng ji xwe neanî. Tirêna reş û dirêj bi dengekî bilind fîkand û hat li ber me sekinî. Me alavên xwe, fer û folên xwe bi awayekî lezgîn avî tundurê wê. Piştî çend deqeyan dîsa fîkînî bi tirêna reş ket. Piştî wê jî hêdî hêdî birê ket. Di vagonê de malbatek wek me hebû. Yê wan jî gelek zarokê wan hebûn. Bavê min ew nas dikirin. Heta wira me yê bi hev re rêwîtî bikiran. Birayê min ê mezin cavên xwe ji keçika wan a bedew qut nedikir. Xuya bû kêfa keçikê jî ji vê baldariyê re dihat. Wê jî di nav re likekê min dinêrî û di ber xwe de dikeniya. Dema tarî ket erdê, birayê min Harûn got: Ez ê li jor cihê ku alav diketinê rakevim. Di nîvê şevê de bi ser me de ket û em ji xew ragirin. Dengê girî û gazinan bilind bû. Tirên hêdî hêdî dihejiya û diherikî. Yek caran li hinek cihan disekinî. Hinek swar dibûn û hinek dadiketin. Carekê dema em sekinîn, birayê min yê biçûk got: Mîza min tê. Min û xuşka xwe me bi destên wî girt û em reviyan daşirî.
Lê zilamê peywîrdar bi me re xeyîdî, got: Li nav bajêr hûn nikarin herin daşirê. Kengî em ji nav bajêr derketin, wî bînin. Em vegeriyan vagona xwe. Lê biryayê min digiriya. Xwişka min hema wî rakir ber pacê got: De bimîze ber xwe hadî zû. Dema berxwe mîz du xortên kucixare dikişandin ji wira reviyan û ji me re xeberên nexweş gotin. Xuya bû berxwe bi ser wan demîstibû. Em hem tirsiyan hem jî keniyan. Em di nav çiyayan re derbastibûn, di tunelên reş û dirêj re. Di nav erdên bê serûber re. Dirên li ser demîran diherikî. Di gundan re, di bajaran re derbastibû. Di deş û nevalan re derbastibû. Em li geriyên pezan li garanên çêlekan rastihatin. Me serê xwe li pacê re derdixist. Porê xwe dida ber bayê û me ji berx û mîhan re digot: Mee! Me ji şevan û gavan re destê xwe li ba dikir. Me bûkik û kulîlkên reng bi reng li dû xwe dihişt. De em zarok bûn. Zaroktî dinyayek bê serî û binî ye. Ji bo me her tişt lîstik bû. Piştî rêwîtiya du rojan em gihaştin menzîla xwe. Em li meydanekê kom bûn. Her malbatek li ser alavên xwe rûniştin. Apê Sînan ê ku bi me re rêhevaltî dikir ji bavê min re got: Em ê bi şev bi dor nobetê bigirin. Sala çû li vira hinek tiştên nebaş qewimîn. Diya min bi tirs got: Çima? Me çi kiriye? Em ji bo xebatê hatine vira. Apê Sînan dîsa got: Hûn li min guhdar bikin xwişka min. Ma belaheq ji vira re dibêjin qada kûçikan. Çi dibe, çi nabe, bila haya me ji me hebe. Diya min û bavê min li heyfên xwe dixwe werkirin û heta sibahê şiyarman. Qey cîl me herîmî bû, heta sibehê hema bêje em raneketin. Destê sibehê zilamek bi traktorê hat li ber me sekinî. Boz bilind bû û nêrînê wî tûj bûn. Me alavên xwe avê tawiya traktorê û em di nav çiyayên asê de çûn. Piştî çend saetan em gihaştin ber bereqeyê. Her derê wê hilweşiya bû. Em û malbata Apê Sînan em ê li vê bereqê bimanan. Me xwe xist bin bereqê. Wek cêlikên mirîşkan ên li dora diya xwe kom dibin, me ji xwe da dora diya xwe. Em him birçî bûn, him jî sar bû. Zarokên biçûk ên ji min biçûktir hemû bi hev re digiriyan. Zilamê ku em bi traktorê anîn mîna ku mehdê wî ji me dixeliya li me dinêrî. Dûre bixey ji bavê min re got: Li zarokên xwe miqate bin, bila zirarê nedin derdorê. Sibehê zû saet şeşan de kar dest pê dike, bila zarokên dibin 12 salî de nexebitin. Na, ku hûn dibêjin bila bixebitin, ez ê nîv yewmiyeyî bidim wan, bila hûn veya zanibin. Diya min bi zor û zehmetî hinek xwarin çêkir. Em li dora wê kom bûn û me xwar. Çavên diya min tim şil bûn û bavê min keser dikişand. Li vira av tune ye, elektrîk tune ye, daşir, serşok, heta roj jî tune ye. Ji bilî rengê kesk li vira tutiş tune ye. Wek derdê wê nebesî wê be, min ji diya xwe pirsî: Dayê, ma ava vexwarinê tune ye, em ê çawa serê xwe bişon? Deng ji diya min nehat. Destê xwe dabû ber devê xwe û bawayekî neçar li derdorê dinêrî. Dibe ku dengê min neçûbê. Dibe jî çûbê lê bersiva ku bide tune bû. Min ji vira hez nekiribûm. Li her derê mar û mişk, kêzik û kelmêşe bûn. Min xwe ne baş hîs dikir. Bi şev xewa min nedihat. Ez tim ditirsiyam. Sibehê zû berî rojê em radibûn û bi şev vedigeriyan malê. Ji xwe berevkirina findeqan pir zehmet e. Gelek şevan bêyî ku xwarinê bixwim ji betilandina laşê xwe di xewre diçûm. Ji xwe me nikaribû xwe bişuşta. Ji bo em ava vexwarinê bînin,
em bi qasî nîv saetê rêdimeşiyan. Kişandina avê pir zehmet bû. Rojekê apê Sînan û xwediyê findeqan pevçinîn. Dema xwendî xwediyê findeqan bi ser apê Sînan de meşiya, bavê min ji xwe da ber wî. Xwediyê findeqan êrîş kir û dev û pozê bavê min dixwînê dema. Hewmetî ji derdorê bi dehan kes li me ve hewiyan. Ne gotin ev jin e, ne gotin ev zarok e, em hemû dan berdaran. Xeberên ku nayên gotin ji me re rêz dikirin. Bû qêrîna me. Di wê newala kur de dengê me digihaşt ezmanan. Piştî me lêxistina xwe xwar ji me re gotin. Zû ji nav erdê me derkevin û bicihemin herin ji vira. Cara yekem bû ku min zanî bû êdî her tişt nelîstike. Em bi traktorê hatibûn ser erd, lê em bi meşê vegeriyan beraqê. Diya min got, ka em herin qereqolê, giliyê wan bikin. Apê Sînan di ber xwe de keniya got. Em ê beleheq, çima herin qereqolê xwişka min, ew ê bi ser de me sûçdar bikin. Bavê min guharê diya min ji guhê wê derxist û bi apê Sînan re çûn nav gund. Guharê diya min firotin, terexdorek kirê kirin. Me alavên xwe bi bayê bezê da hev û me xwe gihand gara trênê. Me xwe da benda hatina trênê û waye ew dem hat. Trên hêdî hêdî nêzîkî me bû. Trêna ku me anî bû, trêna ku wê me bibe, trêna reş. Trêna ku ew ê dîsa me bibe benûsenê. Wê me bibe bajarê ku kar û îş lê tune ye. Wê me bibe ber sûrên ku me bi kêfxweşî û dilşadî lîstikên xwe lê dilîstin. De me bibe trêna reş, biherike li ser rêya demir. Nesekine, bêhna xwe bernede, gavek berî gavekê me bigihîne bajarê dilê me, bifîkîne, bila dengê te di dilê min de wolan bide. Belê guhdarên hêşa min çîroka Fatixan Taşlı Tunç bi we re parve kir. Yani bi rastî ji dema ku me re dinêre, yani di her çîrokekê de rastiya gelê Kurdê de heye. Yani wexta me ev çîrok fe yani Kurdên ku em bêjin ji welatê xwe lê dixên û diherin, yani diherin em bêjin bajarên Tirka diherin mecbûr dimîne li ber destê wan bixebite. Lê yani wexta em li axa Kurdistanê dinêrin, bi rastî ji axeke bol û bereketavê zêde ye. Lêbelê dîsa jî em bêjin vê sîstema heyî mirov mecbûr dihêle ku ji vê dewlemendiya axwe xwe bêpar bimîne. Yani hem wekî em bêjin jê derkên binê erdê, li ser erdê, yani gelekî em bêjin axeke dewlemend û bi rastî ji têra Kurda dike, lêbelê em bêjin çar aliyên Kurda hatî dorpêçkirin, welatê wan hatî perçekirin û mixabin ji dewlemendiya axa xwe bêpar tên hiştin û axa wan her tim tê talankirin. Bi hêviya ew ê rojekê ev talankirin û dagirkiriya welatê me bi dawî bivin. Dixwazim bi we re wekî wisa pêşgotina vê berhemê jî, yani bendekê pêşgotina vê berhemê ji we re parve bikim. Yani ew nivîsa ku li ser berga dawî hatî nivîsandin ji aliyê Sultaniya Rayê ve. Her jiyanek û her jinek çîrokek e. Çîrokek evînê, çîrokek êşê yan jî çîrokeke bextewariyê. Çîrokên ku piraniya wan ji ber sedemên cûr bi cûr
di boxçikên dil de mîna cihêzê bûkên bêmirad di sindoqa dil de kilîtkirî dimînin. Hêviya me ew e ku ev pirtûka jinên Kurd bi zimanê qedîm, zimanê Kurdî neqişandine bibe mîna barana buharê ku ruh dide xwezayê. Bi gul û sosinan dixemilîne, dilê we jî bi çîrokan bixemilîne. Belê guhdarê nêşa ez hatim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî hem min bal kişan ser kurtejiyana Rewşen Bedirxan û di heman demê de jî min çîrokek Fatêxan Taşlıtunç a ku di berhema çîrokên jinên wê ji kar de ciyê xwe digire û bi xebateke kolektif a jinê derketiye min were parve kir. Di bernameyek dinê înşallah ez ê dîsa balê bikişînim ser van her du berhemana belkî hinek çîrok û hinek helbestên dinê ê bi zimanê Kurdî û bi hestê jî hatî nivîsandin bi were parve bikim. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de bêhuner nemînin.